Li gorî amarên Nivîsgeha Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser ku li herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê 150 dezgehên ragihandinê kar dikin. Her wisa 1500 rojnamevan hene û 500 rojnamevanê din ku perwerde dibînin. Gelo azadiya rojnamegeriyê di çi astê de ye? Li gorî Yekîtiya Ragihandina Azad ku weke sendîqeya rojnamevanên herêmê ye, dibêje ku li gorî tevahî Sûriyê herêmên Rêveberiya Xweser mafê azadiyê ji rojnamevan re parastiye. Hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad Bengîn Seydo dibêje, Yasaya ragihandinê li herêmê heye û ew weke ragihandina azad têkiliyan bi hêzên ewlekariyê dikin da ku mafê endamên xwe biparêzin. Ev qanûn ji xwe yanî eger em bêjin qanûn wê çiqas parastina mafê azadiya rojnamevanî û rojnamegeriyê bike, ew yek li hemû saziyan dimîne yanî çi dezgehên ragihandinên, çi Yekîtiya Ragihandina Azad e, çi Bûriya Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser e ku tetbîq bikin, pratîk bikin vê qanûnê. Helbet hinek şaştî derdikefin, hinek kurt û kêmasî derdikefin. Li aliyekî din, rojnamevan dibêjin dema ku herêma Kurdên Sûriyê baştir be ji deverên rejîma Sûriyê û deverên jêr kontrola Tirkiyê de di milê azadiya rojnamegeriyê de, ev nayê wateya ku fişar li azadiya rojnamegeriyê li herêmên Kurdên Sûriyê were kirin. Nexasim ku ji destpêka vê salê de qedexekirina hin kenalan ji kar li herêmê bûye cihê metirsiyê ku azadiya heyî were tengkirin û fişar li rojnamevanan were kirin. Yasayek çêbû ji bo mafê rojnamevanan biparêze lê car carna yanî em bêjin nexasim îsal hin gavin hatin avêtin û hin biryarin derketin. Tirsa me ew e ku tehdê li azadiya rojnamegeriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Li aliyekî din, ku hin saziyên rewşa rojnamevan û rojnamegeriyê li herêmê dişopînin dibêjin ku binpêkirin hene. Tora Rojnamevanên Kurd ên Sûriyê dibêje ku di sala 2021an de 36 binpêkirin hatin tomarkirin. Her wisa ji destpêka vê salê de heya dema amadekirina vê raporê şeş binpêkirin hatine tomarkirin di nav de girtina hin rojnamevanan, her wisa qedexekirina karê kanala Rûdaw li Rojava kar bike. Rêvebirê Tora Rojnamevanên Kurd ên Sûriyê Heybar Osman dibêje ku nakokiyên siyasî bandorê li ser azadiya rojnamegeriyê li herêmê dike. Salên 2019, 20 de Diyaloga kurdî bû, rewşa ragihandinê gelekî baş bû. Lê piştî ev diyalog hat rawestandin, bi rastî hinek dezgehên ragihandinê bêtir dest pê kirin îdare îdara zatî reş dikirin. Wek karvedan jî Rêveberiya Xweser dest bi girtina hin rojnamevana kirin. Di sala 2021 de tora me 36 binpêkirin tomar kirin. Îsal jî destpêka salê heta ana me şeş binpêkirin tomar kirine. Ji bo em bêjin geşepêdana civakê pêwist e Rêveberiya Xweser azadiya rojnamegeriyê peyda bike, her wiha mafê wergirtina zanyariyan û divê jî rojnamevan ji milê xwe ve em bêjin azad bin, her wiha bêlayen bin, dûrî reşkirinê jî herin. Hêjaya bibîrxistinê ye ku li ser dirêjahiya şerê DAIŞ'ê û paşre êrîşa Tirkiyeyê de 24 rojnamevan jiyana xwe ji dest dane, her wisa hejmareke birîndar hene. Rojnamevanên li herêmên Kurd ên Sûriyê bi hêvî ne ku nakokiyên siyasî di navbera Rêveberiya Xweser û dijbira wê ENKS'ê de ne bi sedema ku fişar li wan were kirin û mafê azadiya rojnamegeriyê têk biçe. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.